Yek bû pîr çê mîzinê got yek tê gund got kurê min got ma tatê va da çê? Got ez şeytan im. Got tu bêjê min kurê min ez şeytan im û tu însan î em ne kur û weledê hev in. Şeytên gotiye da. Got şeytanî got a ku ma tê çê? Got xwedê şeytan ez ricima dime û pê tifkêrê şeytanî nayê û ez ji nav xwe terk kirima. Got na xwe çi bikin? Got pera bide min. Got ciya te ma. Got ez ez ê vê gavê bezê çi firmanên me serê vî gundî. Xwedê şeytan wê pera ji ku dê pîrê? Got tu çi pere bixwazê dime ta. Me bêjin hat devê tenûra me. Got lê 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 lê. Got ne pîreka filan kes gote te got tiştekî bi te ve neşt. Ha got tiştekî te ve neşt. Çojiya dîre got got ne pîra hela got jinka devê tenûrê got tiştekî te ve neşt. Ya malê hat ya devê tenûrê. Hada devê tenûrê got pîrê ma tu bira te te halo gotiya. Got pak mazê bi rakin. Ha va tişt pêl ve got. Rabû jinikê ve jinikê pora hev girt. Pora hev girt bê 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 bê. Yekî ji wa yek da erdê. Pêsa xeber çû mê mêrê wê got kurola keça pîreka filan kes jina te kuşt. Ew jî çê li wê dê ew çê li wê dê û bi nav hevketin gundê hew dara saetekî da. Bi nav hevketin heft mêr heft mêr jeb timam kirin. Jeb timam kirin. Qederek çû heka heftîkek hat diro dîsa mêzan go ge şeytanê go dûre çû. Çû pêşiyê nas kir. Go ma te çi kir pîrê? Go ez xaltîka te ma. Go wallah dara saetekî da me heft mêrjib xil dane erdê. Ha lê go ka perê me. Go ka pera go a go heft sal bûn go ser vî gundî şeytana a recima dibû. Min tiştek ji bî negot ara saetekî da. Go xwedê şeytên gote pîrê go xwedê hefza min ji te bikê. Go eydê ez hewtê me vî gundî jî tu şeytên xirabtir î xwedê hefza min ji te bikê û heydê bi xatirê te. Go ka perê min? Go şeytên pere dane hineka. Walla şeytên pere nedan ti kesê zêd me ta. Û dî rabû. Jê qere çû. Îdê mesela pîra dibe tenûrê. Edî mesela dibe pîra dibe tenûrê wenda nebû.